Silav û rêz bînerên hêja, silav û rêz bîneranî بەڕێز ئەمڕۆکە لەسەر کێشەکانی ئەم دواییانەی ناوچەی دێرەزوور واتە باکووری سووریا قسە دەکەین و لەگەڵ کاک حوسێن عومەر بینەرێن هێژا سلاڤ و ڕێز ئیرۆ لەسەر ئەم لەسەر ڕەوشە دێرەزوورێ داخفن و سەدەما کو ئەم وێ بەرنامەیە ئەنجام دەدان زێدەتر ئەم دخوازن هەم هەنێک بویەرێن نوو هەنە ئەم دخوازن وانە شڕۆڤە بکەن هەمژی ئەم دخوازن لە چارچەوەیەکی جوداتر ژ مێدیاین کلاسیکی لە ڕەوشێ بنارن. تکایە هاوڕێیان ئەگەر دەنگم دێ شتێکمان بۆ بنووسن. ئەو هاوڕێیانەی دەنگم دەبیسن تکایە شتێکم بۆ بنووسن. هەواڵێن کو دەنگێمە دەبیسن لە کرەمە خۆت شتێکی بنویسن کە ئازڕحەت بم بزانم دەنگ هەیە. کاک دلۆڤان دەنگێ من تێ؟ دەنگ ئۆکەی دەنگ دەنگ باشە کاکێ دلۆڤان کاک نامیق زۆر زۆر سوپاس. مامۆستا حوسێن عمر پسپۆرێ ڕۆژهەڵاتە ناوین و سووریا و ڕۆژئاڤا کو بەخۆشی خەڵکێ ڕۆژئاڤایە دەستپێکێ دەستپێکێ کاکێ حوسێن هەگەر کوت و دەنگێ من دبیسی تو بخێر هاتی تو چاوانی؟ سپاس gelek spas sax bê hûn çawan in serçava؟ Gelek spas ez bawerim me hinekî bername ji nûşkî ve بڕیار دا کو بەرنامە ئەم ئەنجام بدەن لێ وەک من کو دە دەستپێکێ دا گۆت ئارمانجا ڤێ بەرنامەیێ ئەوە کو بەڕاستی ژی ئەم دە چارچێڤەیەکی هەنێکی سەربەخوە و ئۆبجەکتیڤ لە مژارە دێرە زوورێ بنەرن و هەگەر کو دەرفەت هەبوو ئەم دکارن چەند گۆتنان لەسەر ڕەوشا کەرکوکێ ژی بین سەر زمان. ئیحتیمالە کو ڕەوشا دێرە زوورێ و کەرکوکێ دە هەنێک ئالیاندا گرێدایی هەڤدوو بن، دە هەنێک ئالیاندا ژی دڤەک و ژ هەڤدوو جودا بن. دەستپێکێدا کاک حوسێن ئەز دخوازم تو هەنێکی بەحسا سۆسیۆلۆژیایە دێرە زوورێ بکەی، یعنی دێرە زوورە بەریا بەهارە عەرەبی و دێرە زوورە پشتی بەهارێ عەرەبی چییە؟ ژ بۆی کو ئەم هێژی لە چاپەمەنیەدا یعنی چەند چاپەمەنی هەنە، چاپەمەنیا تورکیا و چاپەمەنیا ئیخوان مسلمین و چاپەمەنیا کەسێن دژی ڕۆژ ئاڤانە ئانژی ناکۆکیەوان بە قەسە دێرا هەنە، حتا چاپەمەنیا ئیران و سووریایژی بە تایبەتی ئەڤێکێ وەک شەڕێ عەرەب و کوردان دەحەسبینن. ئانژی هەنێک ئالیە دنێ حتا کورجی دکەون خەڵەتیەکی وسا وەکی شەڕێ عەشیرەتێن عەرەبان و کوردان دەحەسبینن. لێ من لە داخویانیان نەری حتا داخویانیا عەشیرەتان، مەسەن عەشیرەتێک برایەک تشتێکی دبێژە برایەکی دنێ یە عینی عەشیرەتێ تشتێکی تەواو جوداتر دەبێژە. لێ ژبووی کو ئەم بکەون وێ ئەم بکەون ڕەوشەکی بابەتیانە و ئۆبجەکتیڤ، ئەم بکار هەنێکی بە بابەتی لە مژارێ بنەرن. هەنێک پرسیارێندنێژی هەنە میناک و ئەم بێژن گەلۆ دەبردە کەماسیە کوردان، کەماسیە هێزن سووریای دیموکراتیک، کەماسیە سیستەماک و کوهەی چییە؟ مرۆڤ دکارێ دەدەمێ پێشدا لەسەر ڤانەژی باخفێ. لە دەستپێکێ ئەس دەخوازم هەنێکی لەسەر سۆسیۆلۆژیە هەرێمێ ئەم هەنێک تشتان ژدە ببیسن کرم کە. بەلێ، یعنی وەک تێزانین هەرێما دێرێ هەرێمەکی فرەهە بڕاستی نیڤێ وێ ئالیێ ڕۆژ ئاڤایێ وێ و باشوورێ وێ di destê hêzên rejîmê û Îranê de ye. Bakur û rojhilatê wê yê Çemê Feratê destê hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Belê. Ez bawer dikim di 2015 de hêdî hêdî bero yanî rêzgarkirina aliyê dêrê hat. Dêr bi xwe piraniya wê ev herêma em behsê dikin piraniya wê ereb in, ne piranî tenê ez bawer dikim 99 sedî ereb in yê wê herêmê. Erebên ku heta berî niha di demê berê de jî her tim xwe didîtin meyldarê girêdan Bexda. Yani Saddam Husên, Saddam Husên. Saddam Husên. Erebên dêrê tu cara xwe zêde girêdayî Sûriya nedîdîtin wê demê de. Her tim her tim xwe didîtin girêdayî Iraqê û meyildarê Saddam Husên bîn, sîstema Saddam Husên ew nêv teva de ev hatibî xuyakirin. Ji xwe wextê êl û eşîr hene di nêv Ereba de, Erebên koçer in piraniya wan. Êl û eşîrê wan zehf in lê di demê piştî 1960 û pê de hinkî di rejîma Sûrî yan sîstema ku Sûrî de dihate avakirin û piştî wê jî ya Be'es wextê hatî ser desthilatdarê meselê êl û eşîran hinkî parçe parçe kirin jev. Êdî ew hêza êl û eşîran e. Ji bo yekê niho dêrê de tu dinihêrê her eşîrekî 15 û carna 20 hinek ji wan hene 20 insan jî xwe didin xuyakirin em serokê vê eşîrê ne. Yanî ez vê dibêjim ji bo baş were naskirin ev cudabîna wê ji deverên dî niho di başûrê Kurdistanê de ez bawer dikim nebûyî rengî ye belkî eşîr du serêkê wê hebin çê dibê lê ne 10 û 20 lê yên di dêrê de piraniya wa bûyî rengî ji ber sîstema Be'es jî karekî baş di wî alî de kir dixwest bingeha êla biherfînê, bingeha eşîrtiyê ji ortê rakê, malbatî bêhtir piştgirî dihate kirin. Niha jî bi wî rengî ye. Yanî dêrê de em bêjin yê bi nav çend eşîrên sereke hene yan çend êlên sereke hene wek Egêdat, wek Begara ev ê hinê yê sereke ne. Lê piraniyan van êl û eşîra bêdeng in di vî demî de ji ber ku di navbera wa bi xwe bi xwe de jî nakokiyê gelkî xurt hene. Yanî meselen berî niho sê çar sala civînek li Cinêvê çêbî hinek girgireyên dêrê tê de hazir dibîn. Ez xwe jî tê de hazir bîm. Wa bi xwe digot, digot heger ne ji Kurda ba me yê serê hevdû xwar ba. Digot xwe hevdû Ya a biborîne biborîne ez te didim seknandin yanî Kurdan eşîret ava kirin li wir. Ez ê niho werim wê jî bikim yanî ewan digot digot eger Kurd ne desthilatdar ban cem me yan serekê em bêjin serekê ku tişta îdare dike di hundir dêrê de ne Kurd ba me hevdû qebûl nedikir. Yanî miletê dêrê êl û eşîra hevdû qebûl nedikirin. Heta di nav êlê bi xwe de ev ebo xewle yên ho ku tê naskirin nizanim komutanê Meclisa Eskeriya Dêrê ye ji eşîra Egêdat e. Lê nedihate qebûlkirin di nêv eşîrê de. Niha hinek dî li hember wî deha li hember wî jî derketin digotin ev tişkî temsîl nake. Yê herî mayîn ho yek navê Îbrahîm el-Hifil e. Jê re dibêjin Şêx Îbrahîm el-Hifil. Ev Şêx Îbrahîm el-Hifil têkiliyê wî bi rejîma Sûrî re hebîn. Bi rêya va têkiliya dixwest tevlîhevîkî di herêmê de bike. Ji xwe yê Ew berê ew berê ew berê Daiş nebû ma yanî an jî supayê azad Ceyşul Hur di nava kewanî de nebû? Ew Ebû Xewle belê. Ebû Na Xewle ew ê dinê ew ê dinê. Na Îbrahîm el-Hifil Îbrahîm el-Hifil wextê Daiş kete di herêmê de bazda çû Şamê. Belê Yani kerem ke berdewam. Şamê dima bes hinek malbata wî nêv îtîlafê de hene hinek malbata wî jî yê ji malbata wî ya nêzîk ne ji eşîrê û êlê hinek ji wana dewletê Kendavê hene. Mesela yek ji wan birayê wî yê mezin li Qatarê rûniştiye berî du roja ku yê me tiştekê me va mesela re tune ne em ne li hember Qesedê ne. Em ne li hember Hêzên Sûriya Demokratîk in. Lê wek min gotî di malbatê de wek te jî destpêkê dayî xuyakirin heta di malbatekî de di nêrîn hene. Dê cudabînek heye di nav ewê wa de ji ber her tim jiyan bîne ji derveyî sîstemê. Ev jî tişkî gelkî giring e werê zanîn. Êl û eşîrên di hundir yan milet em bêjin şîniyê di hundir wê deverên gunda de yê Dêrezorê. Piranî sîstema heta behs nekarî otorîta xwe ser wa bidê rûniştandin. Ji bo yekê her tim meyildarê Saddam bî alîkî de, aliyê dî de jî xwe jiyan dikirin bi rengekî em bêjin bêhtir bi xwe girêdayî ser pezê xwe û hinek çandinî bes piranî ser jiyana pez jiyan dibîn. Eva jî kulturek nêv wa de hate rûniştandin. Ew kulturê ku hevdû digirin di carna lê hevdû qebûl jî nakin piranî de yanî wek nêv hemî êl û eşîran de mezinek Be'es leyîstoka xwe ya mezin kir, êdî di nav wa de mezin zêde nehiştin, kesên rûspî hemî di nêv wa de bêje temirandin. Lê dîsa hinek man xwe didîtin rûspî, xwe didîtin xwediyê vê eşîrê, lê li ser erdê nedikarîn ti tesîra wa yan ti bandora wa ser gel nebî, ser gundiyan nebî, ser em bêjin karibin tişta ji bo yekê bi rehetî wextê Hêzên Sûriya Demokratîk xwest yan jî YPG xwest wê herêmê rêzgar bike ji DAIŞ'ê, ji xwe armanc zêde tune bî tevlî Xweseriya Demokratîk bê destpêkê. Lê armanca sereke ew bî ku ev hêza terorîst dûrî herêmên xweseriya demokratîk bibe yan herêmên Kurda em welê bi rastî bêjin dixwestin wê bikin hingî dûrkirin bêhtir milet jî ew miletê di wa dera de pêşwazî kir dixwestin ji ber di sê sala DAIŞ ma di wa da de berî hingî rejîm di wa da de bî dixwestin dîtin danûstandinekî nuh bi wa re tê kirin qedir û qîmetekî nuh bi wa re tê danîn û pêşiya wa jî tê vekirin. Em vê jî bêjin ji xwe ez bawer dikim xelatîkî herî mezin di vir de bî ku Hesedê yan Hêza Sûriya Demokratîk sîstema xwe li wê dê ava nekir, sîstemek cuda li wê dê ava kir. Aha, li vir li vir ez dika ez dixwazim dîsa te rawestînim biborîne. Yani heger ku em berawirdekî bikin di navbera Serhildana 1991 ya Başûrê Kurdistanê û Şorişa Rojava de gelo em nuqteyekî hawbeş dibînin. Nuqteya hawbeş ew e li Başûrê Kurdistanê jî piştî 91ê şorişgêr û welatparêz û heta kesên ku xizmetê şorişê kirine jî hatin îhmalkirin û Serok Caş, Enfalçî, eşîret, malbatên mezin derxistin pêş û niha jî ew li ser desthilatdariyê ne. Ji bo çi vê pirsê dikim? Ji bo di nav zihniyeta hemî partiyan de, hemî Kurdan de di dawiyê de dîsa ew heye. Yanî xetekî muhafazekarî heye ku ji malbatên mezin, eşîret, çînên jor tê esas girtin. Di vê de tu dibêjî xetekî hawbeş heye. Yani tiştekî wisa heye sedê sed. Ez bawer dikim ji ber ku ev yani heta li cem Amerîka jî niha di vê dema dawiyê de wextê di vî şerê di hundir dêrê de çêbî ev tişta ya Amerîkiya jî hate xuyakirin. Amerîkiya him bi meselê dêrê girtin êl û eşîra em welê nav dike vana de bêjin her çiqasî şer ne neqeba Hesedê û êl û eşîra de ye lê Amerîka êl û eşîr xwest ragirê li hember Qesedê jî di alîgê de pişta Qesedê jî digir ji bo ku him yê min nêrîna min de dixwest Hesedê yan jî Hêzên Sûriya Demokratîk zeîf bikê hinekî li hember wa wa. Lê ez vegerim bêjim wextê Hesedê ketî di dêrê de şaşêtiya herî mezin ew bî wek niha te jî dayî xuyakirin bêhtir rê vekir kesên ku ne tiştek re bîn. Yani ew mezinên eşîrayê hatîn bê tesîrkirin. Ew kesên ku xwe didîtin xwedî nizanim çi ne ew danîn ser cihê desthilatdariyê di hundir dêrê de. Ewa cihê xwe girt. Kesên ku ewa li gor xwe yê li wê herêmê kar dikirin dîtin ku ev ê hinê xwedî tesîr in, xwedî bandor in ser herêmê ji bo yekê jî ew kes hêdî hêdî bilind kirin, tişt kirin destê wa de, îdarek li wê dê hate avakirin, ew îdare kete destê kesên bûyî rengî de. Belkî rola Amerîka jî em bêjin di vê tiştê de hebe, ji ber Amerîkî bêhtir tesîra wa di aliyê dêrê de baregehên Amerîkiya yê herî giring. Di herêma Dêrê de ne, ne di herêmê Kurda de ne. Yanî ji ber herêma Dêrê herêma herî ya gazê û ya petrolê ya gelkî giring e di Sûrî de. Amerîka jî belkî rolek di bin tesîra Amerîka de hinkî lê ez war dikim heger Hesedê xwestiba dikarî rengekî şoreşgerî bêhtir ser vê meselê de herê. Meselê êl û eşîra her tim tevlîheviyê dikin, her tim xeteriyê bi xwe re tînin û ez bawer dikim serkirdayetiya Hesedê vê meselê baş fêhm dike ji ber ku di bakur de jî hatiye serê Kurdan ev tişt, di başûr de jî hatiye serê wa û ev niha di rojava de jî bi xurtayî hate serê wa. Lê Yani xweserî xweseriya demokratîk hinkî şaşîtî ki di vî alî de ne nêv ereba de zêdetir kir, nêv kurda de zêdetir kir nêrîna min de. Mesela di Efrînê de belkî eşîrtî ebeden tune bî, nemabî ebeden di Efrînê de kesî nezanî kî çi ji eşîrê ye. Lê xweseriya demokratîk yan jî hevalên ku ser kar li wê derê çûn kesin dane hevdu bi navê eşîra ew kom kirin û ji wan re heyetek, meclisekê eşîrayê Efrînê çêkir. Ev jî çavlêkirin ya ku Tirka çêkirî, ya ku em bêjin îtîlafê çêkirî, îtîlafa ya dijî xweseriya demokratîk, ya dijî qaşo rejîmê, îtîlafa Tirka ve girêdayî. Ewa jî xwest tişkî li hember wa derêxin. Lê ev zerer didê, di demê de zerer didê ji ber milet Ji dêla îdarê ve werê girêdan, ji dêla em bêjin sîstemê, sîstema genel ve werê girêdan, êdî berê milet didin ku di aliyê civatî de bêhtir meselê xaloxwarzîtî werê derbas kirin û ev ê jî hişt di hundir xweseriya demokratî de gendelî çêbê, em bêjin Fesad çêbê em bêjin tiştin xirab derketin dortê wek çawa di başûr de heyî belkî ne di asta başûr de ji ber sîstema rojava hinkî kêmtir e hinkî belkî kontrol ser zêdetir e lê dîsa jî ew nexweşiyên di başûr de yan jî di nêva rejîma Sûrî de yan jî di rejîmên dî teva de hinkî rojava jî derket. Ava tişta kete ser hev de ez bawer dikim bîn sedemê Sereke ku yê wek Ebû Xewle qomutanê Meclisa Eskeriya Dêrezorê êdî milyona dizî. Ji xwe ez vê jî bêjim gor agahiyê li cem min û ez bawer dikim ew rast in jî di herêma Dêrê de petrol Kî eşîr yan jî kî malbat bîrê petrolê di erdê wa de hebîn piranî ew petrol kete destê wa kesa de. Piranî îdare jî kete destê wa de. Hêza Qesedê di wir de hêzekî pir zeîf bî tenê sînor girtibî, sînorê di navbera Sûrî û Iraqê de ji Feratê heta hudûdê Dêrê tev heta Dicle ew sînor di destê Hesedê de ye lê di hundirîn de hêzê eşayîşê hebîn. Ew hêzê eşayîşê piraniya wa jî ji xelkê herêmê bîn, 90% ji xelkê herêmê bîn, belkî çend em bêjin hevalên yê Hesedê yê ew ê di nêv wa de hebin lê ew jî bi kêm bîn. Ew wek herêmekî serbixwe bî di hundir xweseriya demokratîk ya Rojava de. Evê dikir evê kir ku bi xwe re tevlîhevîkî pir mezin bîne. Êdî ev xwe wile xwe dît yanî çiyê min ji Mezlûm Kobanî kêmtir e. Ez jî xwediyê herêmekî me, ez jî wek wî me, quweta min heye, eskerê min hene, ma çiyê min ji Mezlûm Kobanî kêmtir e yanî heta Mezlûm em bêjin serkêşiyê ji min re bike. Herêma me ji ya wa têrtir e nizanim çi çi. Sedem ji xwe re dîtin, wextê xwest tevlîheviyê bike, ji xwe yanî ev jî gerek were gotin bi rastî. Hesedê çavê xwe ji gendeliya wî re jî digirt, çavê xwe ji diziya wî re jî digirt. Ev jî heye. Ev çend Yanî yanî Hesede di destpêkê de pê re kete sazişê. Belê belê pê re kete pê yanî tiştê wî qebûl kirin lê wextê vê dema dawiyê êdî ewî Hesedê qebûl nekir. Yani nema ew ez ez divê ser bi xwe bim, ez emîr im. Ji xwe ji xwe re êdî nav li xwe kir ku ez wek çawa Daîş navê emîrê filan cihî û emîrê mîrê filan cihî ewî jî êdî hevalê wî yê nêzîkî wî jê re digotin emîr. Evo Xewle. Hesedê gav hinkî li hember wî avêtin, xwest ku li wî teng bike rabê têkiliyê xwe bi rejîmê re çêkirin. Gava têkiliyê xwe bi rejîmê re çêkirin êdî bî giha xeta sor êdî Hesedê mecbûr ma ku dêr hemî li hember rabe dibî vî kesî. Ji ber ez bawer dikim ku çend rojin dî maba ev hemle hinê dest pê nekiriba li hember Ebû Xewle û kesên bi rejîma Sûrî ve girêdayî û bi ya Tirka ve girêdayî belkî Dêrazor ji destê Hesedê ji binî derketiba û heta Emrîkî jî wê ji herêmê derketiba. Kak Husên daxuyaniyekî Omer Ebû Leyla heye ez bawerim peycekî wî heye an jî rojnameya website bi navê Dêrezûr 24 li wir de dibêje Omer Ebû Leyla dibêjî yanî nizanim Omer Ebû Leyla çi qasî serbixwe ye bi rastî li cem min cêya pirsyarê ye ez wî baş nas nakim lê ez hinekî wî teqîb dikim yanî dibêje ew ew kesên ku li cem Hesedê şikayet li Ebû Xewle kirine ew jî diz bûne pê re û li ser parvekirina diziyê de li hevdû nekirine. Li ser parvekirina diziyê û desthilatdarê de Ebû Xewla sîlaha Hesedê li hemberî wan bekar aniye, çûne ew jî şikayet kirine. Gelo tiştekî wisa rast e ku yanî em bêjin dizekî dinê li hemberî dizekî li cem Hesedê şikayet kiriye? Divê ji ber ku ne Ebû Xewle tenê hate girtin, yê bi Ebû Xewle re her çar pêncek jî hatin girtin. Yanî kesên ku pê re, kesê ku şirîkî wî pê re tev hatine girtin û tev jî têkiliyên wan ji derve re hene. Têkiliyên wan bi taybet jî bi rejîma Sûrî re hene. Lê ez dûr nakim, ez bawer dikim di hemî sîstema de yan jî di ewa de tiştin welê çêdibin, diz wextê levdî mukir tên, Hinek ji wan diçin ji bo yê yekî bidin erdê diçin cem yê mastir dixwazin werin navberiya wa bikin yan jî rê bidin wa. Ev ê ku ser Ebû Xewle çûyîn ji qiyada Hesedê re ştexilîn belkî dixwestin cihê Ebû Xewle bigirin lê ew jî mecal nehate dîtin. Niha gor tê zanîn ew gor tê xuyakirin Di hundir dêrê de, di hundir herêma dêrê de Hesedê wê bêtir cihê xwe bigire. Yani ev qerar bi wî rengî gor min bihîstî hatiye standin. Wê meclisekê eskeriyê nuh ji dêrê re werê avakirin. Ew meclisa eskeriya nuh wê ne bi rengê dî, bi rengê êl û eşîrtî bê. Wê yanî tevê êl û eşîra cihê xwe piranî pê tê de bigirin. Lê em bêjin îdara medenî, îdara sivîl ya herêmê belkî bêhtir hinekî serbixwe bê. Aha, aha, xa, te, te behsa xalekî, te behsa xalekî gelekî giring kir, yek ji armancê ku ez pirsiyarekî bikim di vî warî de ye. Yanî min hinekî gileyî û gazince di nava Rojava dîtin. Sedema ku min direng jî ew bername çêkir ew bû. Min dixwast hinekî agahiyan bistînim. Yanî ten di nava sîstema Rojava de jî hinek kadîrên îdarî şikayetê wan hene ku sîstem ne li ser bingeha em bêjin xelkê herêmê ye. Li ser bingeha kewadîran e ku hîzb wana teîn dika ji kîjan hîzbî re dibêjin ez hê jî min ew fam nekir. Aliyekî li ser bingeha kesên mezin û eşîret û çînên jor e, aliyek jî li ser bingeha Hinek kewadîran e ku hîzb wan dixwaze. Yanî ku bi jê re dibêjin ehbab çawişî an jî refîqatî û hevaltiya şexsî li ser vê bingehê kes tên avakirin. Û hinek şikeyat li cem hinek malbatên eşîretan jî min dîtin. Yanî dibêjin ew şer ne baş e, kesên ku ew şer kirine yanî mebesta wan Ebû Xewlê ye karekî xelet kirine lê narazîbûnekî wan li hemberî sîstema Hesedê jî li wir ava kiriye bi rastî mirov dibîne. Pirsyarê min li vir ew e gelo ew kesên ku narazî ne yanî ne tenê ew ên ku yaxî bûne û serhildan çêkirine û şer kirine kesên ku ji bin ve narazî ne û kêm dibêjin narazîbûnekî wan li hemberî hogomonyayê hejmûngeraya Kurdan heye an jî narazîbûnekî wan li hemberî hejmûngeraya kadrên hîzbî û sîstema hîzbî heye li wir de xeletiyekî xoserî di vî warî de tu dibînî? Niha me vê piçkî zelal bikin, yanî min berê jî got ji ber ku şîniyên dêrê piraniya wa meyldarê Saddam bîn, ez bawer dikim di hundir xwe de wê nerazîbînek wa li hember Kurda hebe. Ev tiştekî tiştekî zelal e û ev nayê veşartin. Yanî ji xwe tê bîra we 2004 de wextê ferîqa dêrê ew ya topê Tîma we ya topê hatî Qamişlo bi kêra û qetliam çêkirin. Nizanim çi qetliam çêkirin wî çaxî zêdetir bî ew dijberîtî zêdetir bî lê van salê dawiyê de hinekî piştî ku Hesedê yan jî Kurda ew xilas kirin ji DAIŞ'ê, her çiqasî bingehê DAIŞ'ê jî em vê jî bêjin herî herêma xurt ku DAIŞ tê de cih digire heya niho jî di aliyê fikrê DAIŞ ya ku tê de mayî heta niho û gropên yan jî ew ên razayî yê DAIŞ tê de mayîn heta niho dîsa ew herêm e. Mesela Erê, ji bo yekê hinkî zehmetî heye. Kadirên lê kar jî dikin yan endamên HSD an yê Xweseriya Demokratîk yê li wê herêmê jî kar dikin zorî û zehmetiyê di aliyê fêhmkirinê de jî dibînin. Ez bawer dikim belkî niha baştir bê eger hinekî azadiya pirtir yanî ser yanî serbixwetiya zêdetir niho ji herêmê re di aliyê sivîlî de hebê ya îdara wa ya sivîlî heger destê wa de hebê ez bawer dikim belkî piçkî rehettir bê ji Kurda re jî wê ji wa re jî ew hingî wê pev bikin yan pev nekin ew ê werê xuyakirin ew ê çi di nav xwe de bikin wê werê xuyakirin lê di aliyê eskerî de wek hate xuyakirin Emerîkî jî dawiyê de gihane netîceyê piştî çand roja, roja çarê nûka Emerîkiya nêrînên xwe dane xuyakirin. Heta roja çarê Emerîkî li hêviyê bin kî wê ser bikevê wê bi ware bisekiniyan. Xuyayî bû yani. Li vê derê de ez dixwazim pirsyarekî bikim. Yanî Emerîka agahiyên ku min girtin, Emerîka çend meh in dixwaze Hêza Qesedê her ve henekî berve jêrê bikişîne, yanî berve aliyê Firatê, berve sinûrên Urdunê jî heta bişîne. Û li wir de Qeseda henekî îtiraz dikirin ji bo ku nedixwast şerê Îranê bike, şerê pasdarên Îranê bike, şerê Sûriya bike û henek Emerîkî ew tişt ji eşîretan jî xwastibûn, lê ew eşîret jî îtiraz kiribûn ji bo ku difikirin temam heger ku bi Emerîkiyan re hevkarî bikin pere didê wan, sîleh didê wan, îmkan didê wan lê heger ku Emerîka biçin wê ew li erdê bimînin. Ez bawer im Hesedê jî bi vê munasebetê ev yek red kir. Gelo Emerîka di destpêkê serhildana cemaetê Ebû Xewle de xwast Hesedê jî li hemberî wana lawaz bike û şertê xwe bi ser wan de ferz bike? Ya ez texmîn dikim ji xwe ez min min ser wê ew ê hinekî ez bi kurt min nivîsî jî. Amerîka wek tê zanîn dîroka Amerîka bi wî rengî ye her tim hêzên ne dewletê Hêzên ku dewlet neyîn, di demê ku xurt dibin dixwaze wa zeîf bike piştî wê. Heger bi wa re bê dixwaze wa zeîf bike, naxwaze ew hêz bibe xwedî xwedî hêz yanî ewekî xwedî hişmendîkî serbixwe, xwedî nêrînê serbixwe, xwedî qerarê serbixwe. Amerîka vî rengî ye. Erê dibêje îşê me pê tune ye. Du dê xuyakirin em tedexulê nakin yan em ferz nakin lê di alîkî de jî ser erdê dixwaze tişt nabike. Amerîka keyfxweş bûye ez bawer dikim vî şerê derketî. Eger ne keyfxweş ba wê roja ewilî ewa xwe daba xuya kirin lê helwêsta xwe. Keyfxweş bî belê ji ber ku Hesedê zeîf bikeve belkî karibê êdî dextê li Hesedê bikê karibê Hesedê Bi rengekî dî ser ferz bikê tiştê Amerîka dixwaze wek tê zanîn te jî got wî hidûdî bigire lê ez bawer dikim nekarî wê tiştê bikê ji ber şaşîtî dî çêbî em behsa wê jî bikin Tirka Şaşîtiya Îranê şaşîtiya Îranê û Esed tu dixwazim behs bike yanî Plana Esed û Îranê destpêkê behs bike pişt re Tirkiye. Belê, şaşîtiya Îranê û rejîmê çêbî ku piştgiriya va kesê henê girtin. Yanî em bawer dikim rejîmê nedizanî wê ser nekevê. Niha di navbera xwe û Hesedê de kelemekî mezin çêkir di aliyê wî alî de. Lê aliyê dî de jî ji ber peve girêdayiye şaşîtiya Tirka ku dest êrîşa kir di aliyê. Efrînê de heta Til Temir, îro ji xwe li Til Temir herêma Hisêça, herêma Hesekê şerekî mezin heta niha jî çêdibe. Heta niha zêdetirî 25 kuştiyê wa çêbîne, yê çeteyên Tirka çêbîne û rejîma Sûrî vê carê di pêşiya Hesedê de şer dike. Yanî ew ê xwe da pê şer dike, teyarên Rûs li aliyê Menbicê heta vê dê jî her şerê çeteyên Tirka dikin. Yanî ev jî tişkî gelkî balkêş e. Ew bala min jî kişand yanî Amerîka ha havpeymanê Hesedê ye, Sûriya dibêje Amerîka havpeymanê Hesedê ye, Sûriya dibêje Hesede milîsên Amerîka ne, yanî li gorî wan çeteyên Amerîka ne, lê gava ku şer çêdibe Rûsya dikeve navbeynê de. Gava ku ser Tirka re çêdibe Rûsya dikeve. Ji xwe ew jî ev şaşîtiya rejîmê bî. Eger rejîmê kesên xwe çeteyên xwe nerêkirban aliyê Dêrezorê li hember Hesedê şer nekirban ez bawer dikim wê eleqet demê pêş de hîn xurtir biba neqeba Hesedê û rejîma Sûrî de. Ji ber ku çareseriya Sûrî, eger rejîma Sûrî û Hesedê lev werin çareseriya Sûrî êdî tiştek kesên dî, îtîlaf yan jî çeteyên Tirka zêde nikarin tişkî bikin, erda desta wa de jî pir hindik e. Yanî ne ew erdekî zêde ye, tu feyda wê erdê jî zêde nîne. Tu Efrînê zêde derê dî derê vale ne. Lê hinkî xira kir. Lê di aliyê wek min gotî di aliyê Eyn Îsa û Til Temirê û derê werê de rejîmê dîsa ava kir. Yanî niha şerekî bi hev re Hesedê û rejîm li hember çeteyên Tirka di va herême de ev di sê roje tê kirin. Yanî ev jî bi rastî yek yek difikirê no Hesedê di alîkî de ew rejîmê lev didin di alîkî de ew rejîmê bi hev re şer dikin li hember hêzekî dî ev jî tiştî Balkêş e ev jî ji Hesedê re tê nivîsandin û zanin siyasetê di vî alî de siyasetekî saxlem bikin danûstandin de lê mixabin li ser erdê bi gel re şaşîtî û kêmayî pir zehf in. Ez bawer dikim heger ne şaşîtî û kêmayî ne pir zehf ban belkî yê weke bi xewle nederket van bi wî rengî û belkî jî ev dijîbîna li hember Hesedê heger ne serê sedê em bêjin yanî 50 jî bêj kêmayî serê sedê sih ji miletê Dêrezorê li hember Hesedê derket ev jî didê xuyakirin ku kêmayiyên mezin hene ew kêmayî gerek werin serrastkirin ew kêmayî di ku dê de ne ew kêmayî di aliyê danûstandinê bi eşîra re Nezanebîna dan ne bi rengekî saxlem bi eşîra re, bi rengekî li gor eşîra bi eşîra re didin distînin. Yanî bi tirkî dibêjin ozlaşme, bi kurdî wek dibêjî qebûlkirin yê wek ew dixwazin bare danûstandinê dikin ne tiştê xwe ser eşîra ferz dikin. Ev jî dihêlê yan jî ne eşîra em basa mezinên eşîra, mezinên yê xwe didîn serokê eşîra. Ev jî demê pêş de gerek were serrastkirin e dibêjim. Eger were serrastkirin wê guhertinin çêbin. Lê tişta herî giring di nêrîna min de her çiqasî HSD belkî di alî min de xisar da lê di Dêrezorê de feydekî mezin jî da. Feydekî mezin girt. Wê hêza xwe tê de bi dê rûniştandin êdî. Êdî hêza eskerî ya HSDê bi temametî mecbûr e. Eger hêza wê Dêrezorê de newê rûniştandin bihêlê dîsa bi hêviya meclisên ku ew xwe di nav xwe de çêkin meclisê eskerî ne dûre carek dî jî demekê nêzîk li hember va hinek derkevin. Lê mecbûr e hêza xwe li wê dê bidê rûniştandin û mecbûr e kesên herêmê yê ku di cihê baweriyê de Ew bibin desthilatdar di wir de kesên yê em nav li wa dikin kadro yê PYD'ê ne yê dî ne ji wan dera zêde cihê wa di wa dera de nebê. Gereke ne yanî ev 10 sal e gereke em bêjin afirandineka nuh çê biba di nêv kesên dostê yan jî endamên vê xweseriyê, kesên herêmî, kesên ji Dêrê, kesên ji Dêrikê, kesên ji Qamişlo, her çiqasî tiştin welê hene, lê ne di asta ku tê xwestin de nikarin îdarê her tiştî bikin. Gerek afirandinek bi wî rengî di nêrîna min de were çêkirin. Wê çiqasî bibe, çiqasî nebe, rê wê were dayîn ji va tişta re tecribe heye, yanî tecriba me. Kelem di pêşiya gavên baş de gelek cara têne danîn. Çi di nav Kurda de ev taybetmedîkî Kurda ye her tim jev re kelema danin. Kesayetî ji kesayetiya re kelema danin, partî ji partiya re kelema danin, em bêjin malbat ji malbata re kelema danin. Mixabin ev ê bigihê çi encamê ez nizanim lê mesela Dêrazorê ez bi kurtayî bêjim ez bawer dikim îro siba çareser bî xilas. Derbas bî ji ber Emrîkî jî ketin ser xetê. Emrîkiya îro beyan da ku me lev rûniştandine, me lev anîne. Ew kesên ku xwe didîtin mezinên dêrê Emrîkî bi wan re nerûniştine tişta herî baş. Ew Îbrahîm el-Hifil ne Emrîkiya qebûl kir pê re rûnê, ne Hesedê qebûl kir pê re rûnê. Gava dî min bihîst ku revî çû aliyê rejîmê. Yani xwe li avê da ava Feratê de û bazî revî çû aliyê rejîmê. Hinek dî jî wek wî wê birevin sedê sed herin aliyê rejîmê. Lê gavek bî em bêjin hejandinek ji xweseriya demokratîk û Hesedê re hate kirin ji bo hinkî şiyar bin, ji bo hinkî li xwe vegerin, şaşîtiyê xwe baş nas bikin û bixwazin ne tikrar bikin dîsa wa tişta em hêvîdar in. Bingehekî nû were avakirin, bingehekî nû ji danûstandinê ne tenê dêrê de, di hemî herêmên xweseriya demokratîk de bi rojava tevayî de gerek danûstandinên nû werin çêkirin di nêrîna min de. Belê be musaedeta ez dixwazim be soranî jî ew nûçe rabigeynim. Bîneranî hêja ئەمڕۆکە کۆنسۆلۆسی ئەمریکا لە سووریا وا دیارە کارەکانی لە دەرەوە دەکا لە لێدوانێکیدا باسی لەوە کرد کە ئەوان لەگەڵ عەشیرەتەکە عەشیرەتە یاخیبووەکانی دێرەزوور کۆبوونەوەیان ئەنجام داوە جا لە ڕێگای چ ئامرازێک کۆبوونەوەیان ئەنجام داوە ئێمە جارێ نازانین و گەشتونەتە ئەنجامێک کە ئەم شەڕە ڕابگیرێ. ئەمەش پێشهاتێکی نوێیە هەروەکو بەڕێز حوسێن عومەر چاودێری سووریا ڕادەگەیەنێ کە پێشتر ئەمریکیەکان لە سەرەتای شەڕەکەدا هەڵوێستیان نەبوو، بەڵام لەو دواییانەدا دوای ئەوەی زانیان کە هێزەکانی سووریای دیموکراتی دەتوانن بەسەر یاخیبوونەکەدا بە تایبەتیش لە بواری سەربازیەوە سەر بکەون، ئەمریکیەکان هاتنە سەرخەت و ئیتر بە شێوەیەکی ناڕاستەوخۆش بێ پشتگیری لە هێزەکانی سووریای دیموکراتی دەکەن. کاکی حوسێن گەلۆ زەمینەکی وسا لە هەرێمێن دن یا باکوور و ڕۆژاڤای سووریا دا هەیە ئان نا یعنی لە ڕەقا لە تەبقا لەور سۆسیۆلۆژیەکی جوداتر هەیە ژ دێرە زوورێ ئانژی نا ji بۆی ku لەور jî mirov lê dinere dîsan lewir jî eşîret yani ew ê te got eşîret em bêjin çêkirine avakirine lewir jî henekî carna bi navê serok eşîretan tê axaftin heta telefizyonên nêzîkî pêdê carna li gorê min xeletiyan dikin wana pir derdixin pêş wekî ku bêjî hemî mîletên Tebqa û hemî mîletên Reqayê girêdayê wa du sê eşîretan e. Yanî em dizanin li Tebqa, li Reqa, li Qamîşlo rewşenbîrên Ereb hene, kesayetiyên Erebî serbixwe hene. Her kes ne eşîret e. Ez bi xwe jî salekî li Sûriya mame, min bi rastî eşîret nedîtin wê demê. Malbatê biçûk hebûn. Lê malbat kurê wî bû, apê wî bû, pismamê wî bû, lê zêdetir min nedît yanî eşîret. Gelo li wir sosyolojiyekî cudatir heye an jî ew metirsî li wir jî heye? Na sosyolojî cîkî cuda ye li aliyê min Bicê û Reqayê û Tebqa. Ji ber ku ew herêm ne tevayî Ereb in, Kurd tê de pir in. Heta di bajarê Reqayê de jî Kurd pir in, derdorê wê jî gund û gundewarê Kurda jî hene. Tebqayê de welê Menbicê de ji xwe tu dikarê bêjî serê 40% Kurd tê de ne. Derdorê wê û gundewarê wê û di hundir bajêr de ji bo yekî tirsekî bi wî rengî di wa de de tune ye. Eger heba ew der bêhtir di bin tesîra rejîmê de ye, bêhtir nêzîkî rejîmê ye, nêzîkî Tirka ye, dikarîn tesîrê xwe li wa de bikin, dikarin dikarîn heger heba zemîn tê de heba belkî zû ve jî teqandinek wê dê de çêkirban lê ji ber ew zemîn li wa dera miriye û îdarên wê dê yanî xweseriyên wê derê ji ber girêdayî ne bi temametî bi xweseriya Rojava ve ji bo yekî ew şaşîtiyên ku li dêrê hatîn kirin belkî li vada kêmtir in. Bêhtir danûstandinekî saxlemtir neqiba. Rewşenbîrê Kurd û Ereb de wa ciha heye. Yanî çûnûhatinekî gelkî xurtir neqeba Kurd û Ereba de li wê dê heye. Lê ji bo yekê ez bawer dikim ew tevlîhevî li wa da wê çênebê. Heger çêbê jî şexs in, kesayetî ne yan jî belkî grûpnê piçûk her tim ew derkevin girêdayî çi bi Tirka ve bê, çi bi DAIŞ'ê ve bê, çi bi rejîmê ve. Lê wek ku Reqayê çêbî kesin yan meclisek derkeve li hember Hesedê yan Xweseriya Demokratîk ew tişt wê dê çênabe. Ji ber mecalisê wa de yê eskerî jî di destê Kurda de ne ji ber piraniya wa Kurd in di wir û ew jî razî nebû wî tiştî û rewşa wa baştir e di alîkê dî de jî gelkî rewşa wê va herêma de ji demê rejîmê baştir e û niha jî gelkî ji demê rejîmê baştir e ji ber ku him moçeyê wan 10 cara liyê rejîmê ne. Heger rejîm çara wan nîne, heger li hember Hesedê rabin yan li hember Xweseriya Demokratîk rabin tenê çara wa rejîm e. Rejîm vegerê wê tişkê wan. Gelo Siûdiya Siûdiya alîkariya wan eşîretan naka? Yani ez texmîn nakim Siûdiyê dixwest demekî wek hûn dizanin berê sê çar sala û wezîrekî wa di sê cara hat û bi nav Amerîkiya xwest wa wî bi eşîre re bidê rûniştandin û nizanim dixwest tevgerekê Amerîka tevgerekê eşîra ji derveyî Xweseriya Demokratîk û HSDê çêkê lê bi wa re neçû serî. Ji ber di alîkî de HSDê jî bi rengekî saxlem dûya lê de dişixulî yanî çi bi rengê xweşî û nexweşî ew eşîr serokên eşîra bê tesîr dikirin zêde. Yanî niha furset dîtin dîsa ez bêjim serokên eşîra yê Reqayê jî bê tesîr bîn lê furset hate dîtin wextê ev Ebû Xewle hate girtin di neqeba şev û rojkî de hate girtin. Berî hingî Hesedê tiştek neda xuyakirin ser Ebû Xewle. Ebû Xewle neda nasîn gendeliya wî û xirabiya wî û tiştê wî neda xuyakirin. Ji bo yekê kesên pê re jî mesela belkî 2000 leşkerê Ebû Xewle hebîn. Eva 2000 sêr bê wa. Ino çima hate girtin em tişkî nizanin. Ji xwe de hate girtin ev jî li hember Hesedê derketin. Roja ewilî li hember Hesedê derketin. Piştî fêhm kirin heta du ez bawer dikim behsa 200 dikirin. Digot tenê ew mane êdî hemî hineka sîlahê xwe danîn, sîlahê xwe teslîmî Hesedê kirin got êdî em vî tiştî nakin. Hinek dî jî vegeran bi Hesedê re kar dikin û 200 mabîn ew 200 jî li behsa reva wa dikirin aliyê rejîmê xwe çûn Niha herêmekî ku li bin destê Hesedê de nebe an jî Hesede 100% kontrolê wî li ser nebe heye? Tenê heta berî du saeta ez nizanim piştî du saeta ew gundek heye jê re dibêjin Dîban. Dîban. Ew gund tenê mabî ji derve, ew gund jî çeteyên Sûrî yê ji wî aliyê avê, ji aliyê rojavayê Feratê derbasî wê hêlê bibîn. Ew mabîn tê de û ew Îbrahîm el-Hifil yê me behsê dikir yê xwe dibînê serok êl. Ew tê de bî lê zêdeyî wê tiştekî dî nema. Herêmê dî Paqij kirine. Wek berê, wek berê ew kesên razayî yê DAIŞ'ê belkî carna wê çalakiya bikin li hember Hesedê lê paqij e. Lê ya herî giring mesela deverên di sînor de, sînorê bi Iraqê re tevayî ew Baoz, Hecîn, ew gund û war hemî tiştek wa de çênebî. Ew man bi Hesedê re heta niho destê Hesedê li wa de ra ew e yan jî hêzên herêmî tê de bi Hesedê ve girêdayî ew wa de vera kontrol dikin heta vê evê. Yani 127 gund hene yê dêrê ez bawer dikim yê ku di bin kontrola Hesedê de ji wan 126 destê Hesedê de ne. Tenê gundek. Tenê gundek maye destê destê Ew jî berî saetekî digotin em ê bikevin ez niho nizanim çi bûye wê îşev ew jî wê safî bibe ji ber rejîm poşman bûye niho şûnde vegeraye rejîm êdî nema piştgiriyê digirê me jî me teva digot Îran ji xwe ev jî ez dixwazim vê jî bîr bînim me digot Îran dixuyê ne Îran Îranê nexwestiye ev tişt çêbê. Yani wek tê xuyakirin aliyê ku. Hêzên Îranê li ser avê fîşekek jî nehate teqandin. Tenê aliyên yê çeteyên Sûrî yê ji we re dibêjin Etîfa el Wetanî bi Erebî. Qurûcî. Qurûcî, qurûcî erê caş ew caşê Sûrî ve girêdayî ew yê bi rejîmê ve dibêje yê me jî niha nav lê dikin dibêjin hinek hêzên di hundir rejîmê de ew tehrîk kirine ne rejîmê bi xwe. Dîplomasiyê dikin. Diplomasiyê dikin ji ber ku şerê şerê li Menbicê û Til Temir wê dixwaze ya jî bi vê nêrînê re me bi rastî diplomasî lazim e vê demê de. Na na rast e. Êrişa Tirka gelekî xurttir e, dijminatiya Tirka rast e. Dijmina dijminatiya dewleta Tirkiye gelekî bihêztir e. Mirov gerek ji bo Şengalê jî ji bo Kerkûkê jî ez em niha tên ser wî jî li ser Kerkûkê jî em ê her hinekî biaxivin. Ez bawerim de deqiyan firset dibe. Pêwîst dike ku hesasiyetê Sûriyeyê û Îranê hinekî berçavan bê derbaskirin bi qasî ku em dizanin pîlanekî wanî pîs û nigrîs heye li herêmê. Pirsyara min dawiyê ew e rastî pirsyara min nîne berêz Hîwa Seyid Selîm ew pirsyar kiriye dibêje Amerîka projeyekî wê heye ji bo astengkirina Hîlalî Şîa li herême de yanî kontrolkirina sinûra Iraqê û Sûriyeyê heta diçe Ordunê jî. Gelo demê pêş de Hesede dibe parçeyek ji vê projeya Emrîkayê? Heger heger ku projeyek Emrîka bi wî rengî hebe, heger hebe, belkî Hesede bibe parçek. Lê yê min ez ne di wê baweriyê de me ku ku projeyekî welê hebe. Emerîka rê didê Hîlalê Şîî zêde bê. Em vê tiştê baş dizanin. Ez berî çar sala Televîzyona El Hurre ez zindî ji ber min ev gotin ser got wextê got dixwaze Amerîka dixwaze pêşiya Îranê bigire min got heger xwestiba di Sûrî de pêşiya Îranê bigire Bexda teslîmî Îranê nedikir. Bi rastî bi rastî bi wî rengî ye yanî Emrîkî naxwazin Îran hêza wê û ev Tesîra wê zeîf bibe di herêmê de ji ber mana wê tesîrê xurtbînê didê Amerîka jî û mana Amerîka jî di herêmê de şer'iyetekî didiyê. Ev yek ya dî Îsraîl jî dikarê bi vê amacê şer bike li hember yan jî carna top û tifenga bavêje hêzên Sûrî yan deverên dî bi navê ku şerê Îranê dike. Hesedê nabe destek di vî alî de. Hesedê hinekî qerara wê serbixwe ye. Ez baş serkirdayetiya Hesedê nas dikim ji ber heta niho qerarê wê ser yanî Amerîka zêde tesîr li qerarê wê nedikirin. Erê hevalbendê şerê li hember DAIŞ'ê ye Amerîka lê ne dostê stratejîk yê Hesedê ye. Hesedê jî vê meselê dizanê. Ji bo yekê Hesedê têkiliyê wê gelkî germ in bi Rosa re jî heta niha. Têkiliyê Hesedê ji rejîmê jî ev tişta ji dêrê çêbî erê belkî hinekî nexweşîk çêkir lê têkiliyê Hesedê ji rejîmê jî rejîma Sûrî jî qut nebîne. Têkiliyê Hesedê ji Îranê jî belkî hinek nizanin ez vê jî bêjim di Şehba de di aliyê Efrîna mayî destê Kurdan de ew herêm ew herêm hêza Îranê û hêzên YPG bi hev re li wê dê di çepera de ne li hember hêzên Tirka û çeteyên Tirka yanî Têkilîkî pir germ di wê dê de heye bi hev re. Ew jî Hesedê naxwaze va têkiliya germ bike. Amerîka wê herê lê Kengî diçe Amerîka? Kengî diçe? Ya û nexuya wê herê we di Efxanistanê de jî te dît neqeba salkî de qerar standin û çûn. Di Rojava de wê ne sala bê. Ez bawer dikim wê Wê bi saeta bê wek çawa di 2019 de qerar standin Serê Kaniyê û Girê Spî we û herêm hemî teslîmî Tirka kirin, wê dîsa jî di neqeba şev û rojkî de wê qerarkî bi wî rengî Amerîka bistînê her di herêmê de namînê. Eger li him dijîbîna li himber wê xurt bibê di Iraqê de xurttir bibê, Tirk jî vê lehîstokê niho dikin ji xwe, di Iraqê de jî êdî Belkî destekdayînek Îranî û Tirkî hebê no Iraqî û Sûrî her du ka de ev tişta nêçêbî. Ji ber berî çend rojkî tişkî balkêş Wezîrê Derve yê Îranê li Sûrî got. Li Şamê got. Rast e. Abdullahiyan li Şamê bû. Got em dixwazin. Ew tiştên xîlafên piçûk yê di neqeba Tirka û Sûrî de em safî bikin. Yanî ew dibînî dagirkirina erdê Sûrî, ev qa kuştina tê kirin, piştgiriya va qa terorîst e, Ebdullehiyan dibînê pirsgirêkên piçûk in dixwazin çareser bikin neqeba her du rejîma de. Ev jî didê xuyakirin ku demê pêş de mumkin e eger Erdogan niho destekê ji Amerîka êdî bi rengekî eşkere negirê heta demek dî, wê dîsa vegerê, vegerê bi Îranê re, vegerê bi Rûsya re bêhtir têkiliyê xwe xurttir bikê, her çiqasî niho zeîf bûye ne wek berî hilbijartinê ye. Wê bixwazê wê tiştê bikê ji bo Amerîka derêxin ji herêmê. Ez nizanim wê çiqasî karibin çiqasî nekaribin Amerîka derêxin ew jî bi şert û mercên herêmî ve girêdayîne dereca yekê. Rûsya jî vê tiştê dixwaze. Ji bo yekê hêzên herêmî hemî giringtir in ji Amerîka nisbet Hesedê. Ez wê texmînê dikim di hişmendiya Hesedê de danostandinê Hesedê de ew gelkî giring in ew mesele. Ji ber mayîna ew ê bimînin Amerîka wê herê. Amerîka ti ca dostê xwe neparastine. Ez var dikim Kerkûk li pêşiya me ye erdên wek dibêjin yê ku nîvê Kurdistanê di 24 saeta de li ber çavê Amerîka eskerê Bexda kete tê de yan jî vegirtin gor Ez ewê dibêjim, çerçofê dibêjim, mewqifê Amerîka ji mesela bi çi rengî yan çawa didê û distînê. Ji bo yekê nîne, ne qese tevlî projeyê Amerîka di aliyê dijminatiya Îranê de dikê û ne Amerîka di nêrîna min de, ez wê dîsa divegerin dibêjim dixwaze ku ku Îran zeîf bê di herêmê de. Ji ber Îran zeîf bê Siûdiyê ji destê wê diçê, Îmarat ji destê wê diçê. Yanî heger Îran vegerê di hundir Îranê tenê de bê û bibê hêzekî wek Bexda yan jî wek Şamê wek derê dî ku bê tesîr bê. Ji bo yekê ez bawer dikim wê Hesedê nekê. Hesedê wê li xwe mikur newê. Wê xwe neke dijminê mesela hêzekî sereke di herêmê de ser xatirî tenê ne li herêma Rojava yan jî li Sûriye mesele divê em berçava re derbas bikin. Îran heger Hesedê dijminatiya Îranê kir yan tevlî projeya Amerîka ya qaşo dibêjin ew xwe ez dîsa dibêjim tu projeyê Amerîka wî rengî nîne. Lê heger tevlî heger hebe tevlî projeyekî welê bibê Ne tenê zererê Hesedê didê Kurdên Rojava yan jî didê xwe em bêjin. Zererê didê Başûr, zererê didê Bakur ji ber tesîra Îranê di va herêma de pir e. Îran pişteke ji bo Yani ewekî nakokî neqeba wê Tirka de me bivê nevê her çiqasî tişt nade dikin hevdû belkî li hember Amerîka de bikin hevdû lê li ser Kurda ez yê min baweriyam nîne ku Îran û Tirk bikin hevdû. Ji ber nêrîna Tirka li Kurdan cuda ye. Em gelkî şas ser mesela de diçin Kurdê me bi taybet jî weke ez dibînim Kurdên Başûr û hinek Kurdên Rojava yê bi xeta nehcê yê ji xwe re dibêjin Nehcil Qewmî ve cem me wî navê. Kurdayetî. Ya Kurdayetiya nîjadperestî bila em nav lê bikin yê wê ve girêdayî gelkî şaş Îranê fêhm dikin. Îran ne dijminê heyîna Kurda ye. Yanî Kurda wek Kurd qebûl dike lê Kurda wek statû qebûl nake. Dibêje bila statuwa Kurda tune be. Lê Tirk Kurda wek Kurd qebûl nakin. Wek qurucî Tirk Kurdan wek qurucî qebûl dikin. Na na Kurda wek qurucî jî ew wek quruciyê bêmaf qebûl dikin. Quruciyê bêmaf niho Qurucî qurucî Kranşikofê wî hebe û çend dolarê wî hebin bes sema. Ê erê û kurdayetiyê jî divê nekê. Niha rewş di başûr de tiştek dî ye. Wextê piştgiriya hêzina di başûr de digirê ji ber ew di hundir dewletek dî de ye. Lê Tirk qurujiyê di hundir xwe de. Kesên di hundir xwe de yê sîlah destê we de û li hember em bêjin şoreşa Kurdistanê şer dike, li hember kesên daxwaza azadiyê dikin şer dikin, ew ne ziman ji wan re serbest e, ne kurdayetî ji wan re serbest e. Ne tiştek ji we re ne serbest nîne. Yanî heta wa jî qebûl nake wextê em werin wek Kurd wa qebûl nake. Ferq me qeba Îranê û Rast e, rast e. Tirkiye, Türk, Türk, Tirkiye de destpêka destpêka na na de destpêka avakirina komar da mesela Hemîd Boz Arslan belgenameyên Kemal Atatürk û cemaetê wî derxistina di destpêkê de civîna yekemîn de dibêjin Kurd hene Lê du mîlet di nav hevdu de nabin. Gerek mîletek bê tunekirin. Yanî Îranî tiştekî wisa nabêjin. Kurd yanî Be'sî jî tiştekî wisa nabêjin. Mîşel Eflaq dibêjî Kurd hene, em wan qebûl dikin, birayê me ne, lê gerek di şerê dijî împeryalîzmê de li kelekê Ereban bisekinin. Ez bawerim ew gotina giring ya Mîşel Eflaq e. Îranî jî tiştekî wan heye bi qasî ku Xumeynî berê fitwayek daye lê Îranî bi giştî nêrînekî wanî wisa ye. Kak Hussein eger li ser Sûriya û Rojava tiştekî te nemabe ka em vegerên ser hatina Hakan Fîdan çend deqeyêkan Em li ser vê yekê biaxivin yanî tiştê li Dêrezûrê çêbûy û tiştê li Kerkûkê çêbûy gelo çi qasî girêdayê hatina Hakan Fîdan e? Ji bo ku bi rastî jî Hakan Fîdan hat ew tişt li Kerkûkê tiştek çêdibe? Yanî li nezerî de li ber li ber çavê şaşeyan de mirov dibîne hene Kurd hene ezelatê xwe derdixin û xwenîşandanan çêdikin lê ew 20 kes in 30 kes in û gelek kes dibêjin ji Hewlêrê hatine wana. Yani Kerkûkî jî nîne. Û tenê medyaya Hewlêrê behsa behsa wan dike lê medyaya Yekêtiyê wek provokasyon wek gêreşewînî behsê vê yekê dike. Li hemberî em lê dinerin ew ew xwenîşandanên ku PDK bi avayekî wekî şorişek şorişekî nû li Kerkûkê behs dike Tirkmenên girêdayê Tirkiye li hemberî wê narazî nîne. Narazî nîne bi rastî. Lê yekêtî pir qeleq e, pir naraziye û daxuyaniyek jî derxist ew wek gêreşewêniyekî mezin nîşan da. Yanî dibêjin Dixwe hikûmeta daxuyaniya Yeketiyê bi wî rengî ye. Hikûmeta diktator û şikestxwarî ya Mesrûr Barzanî dixwaze pirsgirêkê xwe henardeyê Kerkûkê bike. Ev daxuyaniyekî pir ew e yanî tund e. Hatina Hakan Fîdan Ew pirsgirêk li Kirkûk çêkird û min hinek çavdêrên Tirkiye dîtin ew bi xwe jî înkar nakin dibêjin ew Hakan Fîdan li ser vê yekê axiftiye. Gelo meseleya Dêrezûrê û Kerkûkê çiqasî girêdayî Hakan Fîdan e? Hakan Fîdan dixwaze çi bike? Niha ez nizanim çiqasî girêdayî peve ne belkî girêdanek hebe lê ji ber ku ev cuda ye hinkî tişta di Dêrezorê de çêbî cuda cuda ye ji ya Kerkokê çêbî. Ya Kerkokê destin hene ev jî destin hene. Bes ya ya Dêrezorê eger Ebû Xewle nehatiba girtin eger Ebû Xewle nehatiba girtin belkî ev tişt niha çênebûba. Yanî belkî mehek dî du meh dî şûn de çûba nederketba holê û ev şer nederketba û ev mesele yanî ebeden nehatiban xuyakirin. Lê di Kerkûkê de piştî Hakan Fîdan yanî çû terî bi her kesî re rûnişt dijmin bêhtir dişopînê va mesela û piranî jî Yani heta Mesûd bî nisbet min. Mesûd Berzanî yê ku Erdogan nav lê kir got xayîn e, Erdogan got ez Henefiyê ser te bigirim tê ji nêza bimrê, Erdogan jê re got ne tiştekî. Erdogan jê re got dewlet be serok eşîretan çênabe. Erdogan jê re got yanî gelek tişt gotin dawiyê jî nizanim te dît ev demekî dirêj bî êdî bi rayedarên Tirka re Gor min bihîst yanî ew standibî ku bi rayedarê Tirka re nerûnê lê Hakan Fîdan hat berî her kesî ye wî û bi keyfxweşî jî. Ev didê xuyakirin ku tiştin hebî yanî tiştin bin de hene Hakan Fîdan aniye jê re. Dibêje em dixwazin bi hev re vê projanê pêk bînin. Jixwe ez bawer dikim projekî hevbeş ya di neqeba her du aliya de ne ji niho ve heye. 2003 tê bîra min demek hinkî axaftinek çêbî wî demî digotin wextê başûrê Kurdistanê tevlî Tirkiya bibê Danûstandinek belkî bi wî rengî di navbera. Hikûmeta Tirkiya wî demî û navbera malbata Berzanî de hate çêkirin jî wî demî belkî di ragihandinê de behsê nehatiye kirin. Belê belê beriya beriya salek beriya referandomê şêwirmendê Erdogan got di demekî di demê pêş de Bakurê Iraqê dê referandomê çêbike were ser Tirkiyeyê mezin. Navê wî niha nayê. Belê ev ev vêca ev proje ji 2003 de dest pê kir. Yani 2003 wextê Amerîka ket di ew ê de ev proje hêdî hêdî berî hingî tedî têkilî pir xurt bibîn di navbera her du aliya de, navbera Berzaniya û di navbera hikûmeta ya Enqere de çi hikûmet bê kîşkan bê di navbera wa de pir xurt bî ji not û di doyê pê de ew yanî têkilî çêbîn. Evê kir ku hatina Hakan Fîdan di Hewlêrê de teqandinek çêbê ew teqandin jî projek e, projekî ku hevbeş e di navbera yanî Hewlêrê welê bi eşkere ye di navbera Hewlêrê û Tirka de hinek dibêjin destên Îranê tê de heye lê min ez vê tiştê dûr dikim. Îran wê nexwazê ku Tirk tesîra wa zêdetir li Kerkûkê çêbê. Lê Îran jî Îran jî pirsgirêkekî wî li Kerkûkê nîne. Yanî Îran li Kerkûkê hakim e. Çima çima Îran rewşa Kerkûkê xirab bike û îstîqrarê wê xirab bike? Belê, seb welê duh min guh da ew kesên girêdayî Îranê di Kerkûkê de meşek çêkiribîn ez bawer dikim belkî ji derveyê Kerkûkê bî. Daxuyaniyê wa eşkere bî. Kerkûk ya Iraqî ya teva ye, Kerkûk ne ya kesekî ye, Kerkûk ya Tirkomana û Ereba û Kurda û Şîe û Sinnî û nizanim çi û çi. Em bi rengekî silmî em divê vê meselê hil bikin, bi sîlah ev tişt nayê hilkirin. Hûn ji min baştir dizanin ez bar dikim yê xisarê dibînê di vê meselê de yekîtî ye ji ber welê jî yekîtî tewra wê bi wî rengî wê bo heqê yekîtî jî heye ji ber kesên dondir bajêr de piraniya wa wek tê zanîn piştgirê yekîtî ne yan jî derdorê Kerkûkê piraniya wa piştgirê yekîtî ne ji bo yekî Piştî 2016 2017 hêdî hêdî ew demokratî xwe ji wa de kişand, cihê xwe tê de nehişt, heta tevlî meclisên Kerkûkê jî nedibî. Ew çi hate guhertin niho dixwazê meselen. Niho dixwazê ku Kerkûkê rêzgar bike, Kerkûkê gor ew dibêjê bikevê bêxê destê xwe de yan jî bikevê di bin îdara Kurda de ew jî cihê şubhetê ye, ew jî didê xuyakirin ku pîlanek tevlîheviyê heye. Tevlîhevî dixwazin di hundir Kerkûkê de çêbê hêza Tirka, hêza piştgiriyên Tirka di Kerkûkê de zêdetir xurt bibin ji hêza piştgiriyê Îranê. Lê wek ez bawer dikim Îranê rê nede vê tiştê. Îran ji ber xurtir e ji Tirka di wir de û xurtir e jî ji Demokratê Kurdistanê di Kerkûkê û di herêmê de jî tevayî xurtir e. Wê rê nede Kerkûk. Lê pirsgirêk ew e yekêtî yekêtî henekî lawaz e. Yanî li yekêtî lawaz xuya dike bi rastî di rewşekî wisa de ez bawer im. Belê yekîtî lawazbîna yekîtî ji cudabîna tê de çêbûye û guhertinên di hundir xwe de çêkirin. Avêtina Lahor Şêx Cengî û tevliheviya çêbûyî û dûv re kesên yekîtiyê yê em bêjin xwedî tesîr êdî tu tesîra teva nema. Şexsek di to mane her tişt ketiye destê we de ew ê bihêlê ku yekîtî Ew yekîtiya tabana wê yan jî bingeha wê bingehek hinkî demokrat bî, bingehekî meselê xwedî xwedî nêrîn bîn. Ne wek bingeha demokratî Kurdistanî ku Berzanî çi bêjê her kes temam. Ew êdî di yekîtî de ew danostandin li gor dostên min jî hene gelek ji yekîtî ew di nêv de hebî. Niha Pêşiya va tişta teva hate girtin. Ji xwe gelek kesên hêja hatin kuştin di vê dema sala dawiyê de yê berê ku xwedî tesîr di nav yekîtî de ew ê jî hişt ku yekîtî lawaz bê. Gerek e yekîtî li xwe vegerê bi rastî. Eger yekîtî Serkirdayetiya Yekîtî ya niha li xwe nevegerê, dîsa xwe top nekê ser hevdû nevegerê demêk Mam Celal bi çi rengî tevger dikir, ez bawer dikim Yekîtî wê wê winda bibe demê pêş de çend salek dî ew tesîra Yekîtî wê ser erdê nemîne. Ji ber baweriya mileta. Bi hêza bi çi rengî tê ew hêz wextê karibî wî miletî biparêze yan nêrînê wî bi cih bînî. Eger tu nikarî hevalên xwe biparêzê, tu nikarî cihê di bin destê xwe de biparêzê, tu nikaribê nêrînên kesên te bawer te bi cih bînî, wê xelk xwe ji te bidin alîkî, wê berê xwe bidin derek dî. Mixabin ew heqîqetek e yanî di Hewlêrê de wek tê ew kirin berî çend salekî belkî QDP yan jî PDK nedikarî 3000 deng bîne niha yani hinkî tê de bêhtir ev tevlîheviya Türk dikin û piştgiriya Erebên Sunne dikin ev meselê mezhebî û taifiyê têne xurtkirin yekîtî hêdî hêdî şûn de divegerê yani miletê piştgirê yekîtî jî di hundir Kerkûkê de eger vî rengî yekîtî bimînê xwedî li wan nederkeve bi rengekî xurtayî wê ew jî xweş piş yekîtî bidin nalîkî wek tê xuya kirin mixabin. Başa ez bawerim em saeteka diaxivin heger li ser rewşê bi giştî tiştek hebî tu dixwazî bibêjî heger na em bernameyê bigirin em malavayiyê li temaşevanê xwe jî bikin. Wele ez bawer dikim yanî ji bo her kes rehet bê mesela ya Dêrazorê ji ber ku em bêhtir ser wê ew bîn. Îro siba wê ser rast bibe êdî mesela derbas bî. Hesedê xurtir ji berê cihê xwe girt. Hinek Kurdên me bi taybet jî ji Hewlêrê keyfxweşî didan xuyakirin ku Hesedê wê zeîf bibe. Dêr belkî destê wa derkeve. Lê bila bizanibin ku Hesedê di dêrê de wê xurtir bibe ji berê. Berê hêza eskeriya Hesedê tê de gelkî qels bî. Niha Hesedê wê dêrê tevahî bêxê destê xwe de. Ev nuqtekî gelkî giring e. Wê li xwe vegerê tiştin nuh ava bikê mecbûr e danostandinekî nuh mecbûr e nêrînin nuh li ser erdê bidê rûniştandin ji bo mayîna xwe berdewam bike. Eger ne welê bê wê zerarên mezin werin dîtin di herêmê de. Belê de berêz Husên Omer zor zor spas ku tu saetekî ji me re axeftî bi rastî şirovên pir pir baş bûn agahiyên pir pir baş bûn bîner û temaşevanên hêja spas ku heta niha hûn jî bi me re bûn li kerema xwe hewl bidin vê bernameyê şêr bikin parve bikin û ji bo dost û hevalên xwe re bişîn heta bernameyekî din dema we xweş be. Gelek spas kak Husên. Spas ji bo te jî û gelek spas ji bo te. Haydi dem baş. Silav û rêz. Dem baş. Silav û rêz.